Şehîd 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 çava veke Tu sax û nemirî tu sax û nemirî Ey şehîd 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 çava veke. Îro rojeka xemgîn e dîroka gelê me de, di dîroka partiya me de. Weke evro me yek ji serkirdê partiya xwe, serkirdekî çeleng, bi hêz, Bi bîr û baweriyekî mukum hebû bi rêbaza xwe, rêbaza pîroza Barzanî, mixabin bi destê xaîn û xiyanetkar û kirêkarên dujmina hate tîrorkirin. Şehîd Nisredîn heqîqet rolekî ê wî yê giring hebû di nav gelê me de, di nav partiya me de, di nav tevgera siyasî. Hemî gava li pirsgirêka xwe û li netewa xwe û li hevalên xwe û li bîr û baweriyê xwe xwedan derdiket û û Û dîfa ji bîr û baweriyê xwe dikir. Lewra xaîn û xiyanetkara û kirêkarê dijmin destên reş destê xwe dirêj kirin û xwestin ewî nehêlin. Heqîqet ji bilî weke endamê serkirdayetiya partî, Rolekî wî yê civakî jî giring hebû. Her arîşeyekî peyda dibû li Rojavayê Kurdistan, li navça Ewlê her tim û berdewam lêveger bû ji bo çareserkirina ewan arîşa li ser her astekî. Lewra cihê xwe di dilê her kesî de çêkiribû, heqîqet cihê rêz û teqdîr û rêzgirtinê bû. Nesredîn yê ku karîbû xwe bixê di dilê çi kesekî kurd perwerde. Bi karîzma xwe û gotinê xwe yê rast û dirist. Wê hêja yê li ser rastiyê. Wî dixwest bi nigeheke kurdî li ser xaka Rojavayê Kurdistanê ava bike. Nisredîn ji biçûkaniya xwe ve kar û xebat di ber miletê xwe yê kurd de dikir û riya rast û dirist hilbijart. Riya Barzaniyetê, riya doza miletê kurd. Serkirda Nisredîn kesekî hêja bû. Ti carî ji gotinê rast û dirist neditirsa. Pêwîst e em gotinê Şehîd Nisredîn Birhik em bi bîr bînin. Demê digot, Dijminê gelê Kurd dixwazin bes Kurd bisekinin. Daxwaza mafê xwe nekin. Û her wiha digot, Çendaj me bikujin, çendaj me birîndar bikin, çendaj me bixin zindana de, em ê bimênin Kurd, em ê berdewam bin di kar û xebatê de.